Li ser rewşa dawî ya her du taxan em radiwestin. Hêvîn Silêman ku hevseroka Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye, her ji Şêx Meqsûd li gel min e. Hêvîn xanim tu gelekî bi xêr hatî, êvar baş. Spas ji bo we. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Ez hêvî dikim ku rewşa taxê baş be, rewşa emnî li cem we çawa ye? Aram e? Derbarê rewşa taxê ev îro hinekî rewş aram e, hinekî sakîn e. Piştî duh êrişê ku çêbûye di saetekê de hinekî êriş çêbî. Tevlihevî carekî din ji aliyê çeteyên ku li derdorî taxa Şêx Mexsûd xwe bi cih kirine tev tongên xwe, sîlehên xwe, çekên xwe yê giran. Xwestin carekî din tevlihevîkê di hundir taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de êrişekê pêk bînin. Êrişî nuqteyê Duware Şîhan kirin, nuqteyê Hêza Ewlehiya Hundirîn li wê derê carekî din bersîfê xwe yî aliyê parastina rewa hat dayîn. Piştî wê jî carekî din rewş hinekî sakîn bî, hinekî normal e. Lê ama ti rehetî tune ye. Heta niha liv û tevger hene. Yanî hîna ew tankên wan û çekê wan yê giran li derdora taxê mane û li nava taxê? Erê, çekê xan giran, medfeî, sîlehên giran li derdorî taxê bi cih kirine. Çawa yanê kîjan saetê deqê deqê ne diyar e ku êrişikî din pêk bînin. Ji ber ev çete vê serûber in. Ev çete jî girêdayî Wezareta Dîfa'ê ya Hikûmeta Şamê Ev çar mehe zêdetir xalderdorî taxê bi cih kirine, dixwazin tevliheviyekî li hundir taxê de bidin çêkirin. Li hemberî wê êrişê jî bersîfa Hêza Ewlehiya Hundirîn û gelê me yê taxê yê şoreşger dibin bersîf li hember wê êrişê. Lê niha rewş hinekî sakîn e. Lê ama xirûqatên emnî çêdibin, xirûqatên aliyên çek davêjin carna di nav re davêjin taxê gulebaran dikin her wiha ev balafirên vê mirovî li ser taxê digerînin. Îro jî digeriyan balafir. Ev balafirên vê mirovî jî bi kar tînin li ser taxê lê ama bersîfa hêza ewlehiya hundirîn di aliyê Parastina rewa de xwe diparêzin li hemberî ev êrişê ku tê dibe dibin bersîf lê ew dixwazin bêtir îstîfzazikê li hember hêza ewlehiya hundirîn bidin çêkirin. Her wiha her wext bi çekên xwe davêjin guleya davêjin taxê. Ji bo duh jî carekî din ê gulebaran kirin erebeyekî şarederiyê ji bo xetê kehrebê Ji bo yanê alatrîkê cînatûra ser taxê vêxînin êrişî erebekî şaredariyê jî kirin. Ji ber wê jî yanê ev îstîfzaz dixwazin aramî nearamiyekê di hundir taxê de bidin çêkirin, tevliheviyekê gel bitirsînin û gel ji taxê vala bikin. Ev siyaseta Hêvîn xanim. Valakirina taxê bêtir dixwazin bimeşînin. Ji ber bi şer nikanîn ev du car in li taxê êriş dikin nikanîn bi şer lê ama siyaseta birçîbûnê, siyaseta dûrpêçê, siyaseta valakirinê taxê li ser gel didin meşandin. Her wiha Çûn û hatin baş Hêvîn xanim çûn û hatin heye li taxê yanî rê didin xelkê ku biçin û derkevin û vegerin taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Ev ji duh ve saetekê ev tax heft me'ber wî hene, heft rê li ser taxê hene. Ev jê du me'ber hatin vekirin yan Ewarid û yan Şîhan ku li pîşê ereba çûndin û hatin di çend saeta de vekirin. Lê hatin girtin pîşê ereba. Niha tenê bi meş milet derdikeve lê astengî tê çêkirin demê milet wê vegerê hundir taxê ji bo derdikeve bajarê Helebê ji bo pêdiviyên xwe yê ciyanî pêk bîne. Yanî tenê bi meşê li ser piyan ku xelk diçin û tên. Rê bi çûn û hatina erebeyan nadin ya otomobîlan? Na rê pîşe ereba otomobîla hatiye girtin, ber nadin bi taybet derketin ji taxê lê ama zivir li taxê hundirî taxê bi carekê nahêlin kes derbazî taxê bibe, ev jî tê wateye siyasetê valakirina taxê û tirsê ku li ser gel didin çêkirin her wiha di şerê taybet aliyê. Ev sefahatên wek dibên zûbebên elektronî sefahatên çete ê ku her tim yanê dixwazin yanê êrişî kî li ser taxê çêbikin, siyaseta tirsê didin meşandin, her wiha em ê êriş bikin. Her wiha ev di aliyê ragihandinên sefahetên çete bêtir ser taxê didin meşandin lê em gelê xwe şiyar dikin wê alî de gelê me şiyar e ji bo wê li ser wê esasê jî yanê Baş e we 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 peywendî bi parêzgarê Helebê re kiriye yanî rêkeftinek di navbera we û parêzgariya Helebê de heye. Ew çi dibêjin li ser van aloziyan? Bi rastî ev ji duh ve televlihevîkê di navberî ev fesîleyên çeteyê girêdayî hikûmeta Şamê heye yanê beşek ji wan girêdayî bêtir Tirkan e di nav wan de bêtir yanê hinek serekên Tirka hene di nav wan de bêtir tevliheviya didin çêkirin. Ev agirbestê ku hatiye îlankirin ji 22 mehê de hatiye ragihandin ev dixwazin hinek êriş bikin ew Ew jî hinekî di nava tevliheviyê de ne. Ev hudneyê ku hatiye çêkirin ji ber nakavê siyaseta xizmeta ku pêşketina ev rêkeftina dihê Azarê ku ev çend roj in pê tê axaftin ji bo hevdîtinên ji bo rêkeftinên dihê Azarê li Şamê were çêkirin. Ji bo siyaseta navdewletî jî ji bo Sûriyê jî giştî yanê çiqas tevlihevî di Sûriyê de were pêşketin ev jî Yanê yanê nêlê ku serkeftinek ew çareserî di hundir Sûriyê de were çêkirin aliyê hêzên koalîsyonê hêzên Emrîkî ê ku di nava siyaseta Sûriyê de rolekê dilîzin. Lê ema em dibînin ev çete tevliheviyekî mezin dixwazin derxînin. Her wiha li Humsê ev êrişê ku ew di camiyê de hatiye çêkirin di mizgeftên Elewî de komkujiyê ku pêk hanîne her wiha li her derekê êriş û em bibên tevlihevî derdixînin her wiha li hemberî taxa Şêx Masûd û Eşrefiyê dixwazin zextikê êrişikê bidin çêkirin, qetil'amikê li ser vê gelî bidin çêkirin, aloziya Sûriyê bêtir bikin ku em negihînin çareserîkî ji bo em bibên rêkeftina dihê azarê bêtir bi ser nekeve. Ev jî yanê nabe xizmetî gelê Sûriyê her wiha alozî, kuştin ev 14 sal dewam dike. Baş. Îdî wexta aşîtiyê ye. Îdî em wekû Sûrî em destê xwe bidin hev li ser masê ku em vê rêkeftina dihê azarê bi ser xînin ku agirbest li hemû Sûriyê were sekinandin. Gelê Sûriyê bi aramî di ciwarê xwe de jiyan bike, çûndin û hatin serbest. Vê tedî, vê zûr, vê tundî ku rewşa gel rehettir bibe, koçberên Efrînê vegerin ciwarê xwe li ser vê esasê xebatek tê meşandin lê ema mixabin ev çete û cîhadiyên di nav wan de ê ku hişk eqliyetê wan dixwazin tevliheviyê bidin çêkirin û naxwazin Sûriyê bigihîne rewşekî aram. Gelekî spasiya te dikim Hêvîn Silêman, Hevseroka Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji Şêx Meqsûd tu mêvana min bûy, tu gelekî bi xêr hatî. Tu sax bê, hûn jî sax bin. Spas ji bo we. Her hebin.